گوندê Çarıqlî gundekî Kurdiyê li devera Kobanê ye 35 kîlometr li Rojavayê Kobanê dikeve li ser çemê Ferêt û li ser sînorê Bakurê Kurdistanê ye. Nêzî di sid mal yan sid xanî lê hene û bêtirî heysid kesî jî lê hene hemû Kurdin ji êla kêtikanin. Karê çandiniyê dikin û bi taybetî çandiniya darên fisteqan û zeytûnan. Sala 2014 de hemû gundî koçber bûn ta Bakurê Kurdistanê ji ber êrişên Daişê û dîsa vegeriyan heva gog Daeş hat şkenandin lê Kobanê. Ev agahî gihîştin me ji hêla Ehmed İsmaîl Şêxo kurê gund û ez bi dengê xwe dibêjim ez Alî Abdullah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê. Silav û rêz bo milletê me li gundê Çarıqlî.